Belê temaşevanên hêja her li ser rewşa Helebê em ê vê rewşê bêhtir gengeşe bikin. Li gel Ehmed Elî siyasetmedar biriya Skypê ji Almanya li gel min e. Mamoste dema te baş be. Dem baş, silav û rêz ji we teva. Mamoste rewşa Helebê ya nû çawa tê xwendin bi taybetî piştî avakirina artêşa Helebê ji aliyê grûpên opozisyona Sûrî ve wê tu guhertin çêbibe di rewşa Helebê de? Rewşa Helebê gelek zehmet e û bajarek mezin e, yanî ne wilo bi hesanî ne desthilat dikare seyterê lê bike û her wiha opozisyona erebî bêtir mixabin ew kesê tundrew tê de rola wan gelek e ku piştgiriya hêzên navnetewî ji xwe re misoger bikin, ew jî nikarin. Em bêjin misoger bike yanî seytera xwe li ser Helebê bike lê rejîm û nîzamê û desthilata Sûrî dixwaze berî 21 ê meha yekê ku Donald Trump bê desthilatê di Amerîka dixwaze ku hêza xey xurt di Helebê de têxe bin destê xwe. Baş e mamoste yanî tu dibêje wê şerê Helebê çiqasî dirêj bike yanî ta 21 ê meha yekê Wê rejîm bikaribe bi temamî Helebê têxe bin kontrola xwe de? Ew armancê ji desthilata Sûrî re bi alîkariya Rûsya û helbet Tirk jî metirsa wan ê gelek yekemîn ew e ku Kurd rola wan di wir de hebe û di Helebê de û di azadiya wê de ji vê meselê tirse ji ber wilo xwe nêzîkî Rûsya dike ji şevê din heta ana bû sê carî Erdogan bi Putîn re dişexile û dixwaze ku rola Tirkiya di şerê Helebê de li ser wê astayê ku ku rola Kurda tê de zeîf be. Mixabin behsa Kurda gelek nabe tevî ku Kurd di Helebê de hejmara wan bêtirî ji Kurdê Kobanê ne. Behsa wan kesa nabe ji xêr tevî ku ew ê awarte ê ku dirin xwe davêjin tor û bextê Kurda cihê ku Kurd seyterê lê dikin. Û nêzîkî 60 sedî ji wan awarta di bin baskê Kurda de hatinin parastin û çilê din li hemû hêzê din desthilat û em Baş bêjin. mamoste yanî Tirkiye wekû piştevanek ji opozisyona Sûrî re ye. Yanî xweşbûna elaq peywendiyên Tirkiye û Rûsyê wê bihêle ku Tirkiye razî be ku rejîma Esed destê xwe deyne ser Helebê? Helbet ne razî nin, bêguman e, lê Rûsya wê razî be. Tirkiye ne razî, lê Rûsya razî ye ji vê meselê. Xisûsen ku berî di sê roja Tirk û bi Putîn re îtîfaq kir ser esasê ku ew li Minbicê û em bêjin têxe bin destê xwe û kontrolê xwe li ser bike muqabil ku êrîşî DAIŞ û Cebhet Nesra bike. Lê hebûna xwe li Kurdistana Sûrî yan jî li Sûrî em bêjin temîn kir lê sozê din pêk nayne bi dizî Arîkariya wan tundrewa dike Tirkiye. Ê wê tundrew jê re serekî nimra yek Kurd in. Wilo li wile nerîna Tirkî diner. Baş e mamoste yanî bêdengiya civaka navdewletî tevî civînên ku li dar dixin lê tu encam tine ne li ser erdê bi taybetî girêdayî bi rewşa Helebê bêdengiya civaka navdewletî tê çi wateyê? Civîn hemû civîn li gor meydanê. Encam îro wê tune bin heta 21 ê meha yekê. Di baweriya min de yanî li gor encamê ku di şer de kî bi dest xwe bîne wê wêna wê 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 bigên îtîfaqekê li ser esasê wê û bingeha wê Mumkin e îca merhela întîqalî û ew bi dû dê dest pê bike. Belê gelekî spas siyasetmedar Ehmed Elî ji Almanya tu li gel me bû spas li ser şiroveyên te.